jî wextê tu têye derve Kurdistan gelek xelk hişte heye, taybetî genc gelek hişte hene nizanin Kurdistan kî we û mewzûyê Kurdistan û pêşmerge û finêt wan jî nînin yanî jiyana wan e dûr e û fikir nekin ku çi îlaqe heye gel şerî. Ber hindê jî bo min muhîmtirîn tişt bû ku ez şiya bam vê rêka artist vê peyamê gehê me bo hemû dinyayê. Bes rastî jî yanî çîroka pêşmerge. Ez bêjim Foreign Policy ber hindê ez rakirim ku dît klîpa min tiştekê bû muhîm bû bo hemû dinyayê. Revolution rastî ne bes çîroka Kurdistanê, çîroka me hemû ye. Pêtvîna en yek girtî bîn û şerê bikîn dijminê me yê ISIS. Û taybetî jî ber hindê ku ez şiyam rêka xwe yê hunerî ya artist çîroka pêşmerge bigehê me hemû dinyayê û gelek belav bibit nav social media. Pirsyarekê şiwan e ew e bû ku got yanî tu dibêjî ku nûke ew şere ne bes bo şerê Kurdistan bes bo şerê dinyayê hemûyê. Min jî got belê teban û nûke xelk tê bigehin piştî van ev tişta wê qewmine Parîs û Malî û nûke jî California terorîst çûne xelkê kuştiye. Piştî ew tişta diqewimîn xelkê çavê tu wan dive bûn. Têgehiştine ku ev e ne bes şerê Kurdistanê ye, ev e şerê me hemû ye û ber hindê jiyan viya yê bi girtîn bîn. Şo dikim ser albûma xwe û min fikrekê dî jî heye ez klîpekê dî jî çêkim. Bes mewzû wê hişte secret e, neşim hişte bêjim. Bes ew tiştin e.